Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya heyvane belav kir. Tê de behsa gelek mijarên navxweyî, taybet bi Kurdistana Sûriyê û Kurdistanê bi giştî, her wiha babetên girêdayî Sûriyê û herêmê û navdewletî jî kir. Di raportê de Polîtbîroya PDK-Sê daxwaz ji civaka navdewletî kir ku kiryarên grûpên çekdar yên li Efrînê rawestînin ku ew çekdar rêgiriyê li vegera xelkên Efrînê ji bo cih û warên xwe dikin, her wiha gelek malên welatiyan desteser û dizî û wêran dikin. Di raporta Polîtbîroya PDK-Sê de hatiye ku PYD hîn kiryarên xwe derheqê endam û serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê berdewam e û behsa îdîaa PYD ji kongirekî netewî re dike û li beramberî wê civînên wan bi rejîma Sûriyê re berdewam in. Di berdewamiya raportê de ENKS'ê dibêje ku ew bi riya çalakiyên xwe hemû hewlên xwe ji bo bihêzkirina rola encûmenê dike, her wiha peywendiyên wê bi hemû aliyên kurdî û erebî re di astek baş de ne û tekezî li ser berdewamiya ENKS'ê li ser rêbaza kurdayetiyê ji bo xizmeta projeya netewî Kurdistanî û bidestxistina mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê jî kir. Derbarê rewşa Herêma Kurdistanê raportê behsa gotara Serok Mesûd Barzanî derbarê berdewamiya projeya serxebûna Kurdistanê kir û diyar kir ku Herêma Kurdistanê di rewşeke baş de derbas dibe û pêşerojeke aram li pêşiya wê ye. Raportê di beşekî din de behsa kiryarên rejîma Sûriyê derheqê gelê Sûriyê û gefên wê ji kesên ku bixwazin vegerin Sûriyê, ji bilî kiryarên serbazî û têkdana rewşê li hindek deveran, her wiha behsa egera peydakirina diyalogê di nava aliyên Sûrî de kir. Her wiha behsa civînên di navbera serkirdeyên cîhanî derbarê pêşeroja Sûriyê û hûrguliyên wê, her wiha giringiya cîbecîkirina biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî û babeta derxistina mîlîsên Îranî û Hizbullahê ji Sûriyeyê kirin. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê mijarên berjewendiyên Amerîka û Rûsyayê li Sûriyê de û hewlên pêkanîna destûreke nû ji bo Sûriyê û hilbijartinên perlemanî û serokatiyê li Sûriyê herwiha mijara girtî û dîlan jî hatin guftûgokirin. Polîtbîroya PDK-Sê di dawiya raporta xwe de behsa nakokiyên navxweyî li welatên Îran û Tirkiyê jî kir ku her du welat di rewşeke aborî xerab de derbas dibin ji ber sizayên Amerîkî li ser her du welatan, herwiha destwerdanên wan di Sûriyê de.